خوشحالی و افسانه بر همه سویل پارێزگاها دووکی پشێوەیەکی گشتی ڕێژەوەی زۆریا بلند بوو ئەمشین بێژین ئەگەم بەراوردکەن گەل پارسال احتیمالە حتا 5 قاتاش پار زەرتر بوو هەروەسا ژی کواڵەتیێژێکا باش بوو تایبەت ئەف جوتیارên ku xizmeta dirist ya sêvekirî kwalîtiya baş bû û hekem bêhna behsî nirxê wê jî bikin ya jî bihayê wê biha wê jî kê baş bû teban biha jî rawastîtin li ser quality evên quality baş rastî biha wê gelek baş bû evên quality ne baş ekîd xelkî parê xwe perwana date tiştê ne baş her çend ev amirêt me sed deqîqî bes hişin bijî me te nêzîkî 750,000 heta 800,000 binê darameyê hene pitiriya wat kevne devera berwarî li me de deverê dijî tên wê gavê karê çandina sêvatken û berhêma wê gelekî baş e taybet me teqaza wî te û dûskî û gelek deverên dijîk me hên sêv lê rêje here mezin ya devera berwarî